Jimare 13 El mertebetu thalithe Pileya siyê ji dînê Îslamê. El ihsan Ihsan yanî başî û çakî. Ihsan çend rukn e? Ruknun wahidun Rukneke bi tenê ye. Ew jî ev e ye, Ve huwe en te'budallahe keenneke terahu. En te'budallahe, tu peristina Xwedê Teala bikî, keenneke terahu. Her wekî tu Xwedê Teala dibînî. Heç ku tu Xwedê Teala dibînî. Fe în lem tekun terahu, heger tu Xwedê Teala nebînî, fe înnehu yerake, ku Xwedê Teala yerake te dibînit. Îhsan eve ye, başî, En te'budallahe keenneke terahu, tu peristina Xwedê Teala bikî, keenneke terahu, heç ku tu wî dibînî. Fe în lem tekun terahu, heger tu Xwedê Teala nebînî, fe înnehu yerake, fe înnehu behsê Rabbul Alemîn ye, yerake te dibînit. We'd-delîl qewluhu teala, belge gotina Xwedê Teala ne, Innallâhe me'ellezîne-tteqew. Innallâhe me'ellezîne-tteqew wellezîne hum muhsinûn. Hindîke Xwedê Teala ne me'e yanî li gel wan e. Gel kê ye? Ellezîne tteqew. Ew kesên ji Xwedê Teala ditirsin, wellezîne hum muhsînûn her wesa wan kesa jî ev ên baş. Îca Xwedê Teala li gel wan e. Dê çi li wan kir? Dê serkeftina wan dit, dê piştevaniya wan girin, dê wan parêzit. Îca Xwedê Teala yê li gel van kesan e. Kîşka evê teqwa Xwedê Teala dikin û evên baş. Me'e yanî me'iyetullah yanî Xwedê Teala li gel wan e. Me'iyeyê hey ya am û ya xas. Ya xas bo Xwedan baweran e. Yanî me'ellezîne teqew wellezîne hum muhsînûn. Ya am Xwedê Teala li gel hemiyan e. Nûke Xwedê Teala li gel vî hemî mexlûqatî ye. Çawa li gel wan e, wan bi rê ve dibit, herwasa wan sax dikit, wan dimirînit, rizqê wan didit wan. Ev e Rebbul Alemîn li gel wan e. Belê ya xas bo kî ye? Me'ellezîne tteqew wellezîne hum muhsînûn. Ev e xas e bi wan e ku Xwedê Teala li gel wan kesan e ev ê teqwa û ev ên baş. Ku Xwedê Teala çawa li gel wan e, dê serkeftina wan kit. Her wasa piştevaniya wan girit, wan parêzit, Rebbul Alemîn Er-Rehman alel erşî stewa. Rebbul Alemîn yê ser erşî re, belê bi ilm û zanîna xwe yê li gel me ye, me bi rê ve dibit. Aha ev e Rebbul Alemîn zanîna xwe yê li gel me ye, ne ku bi zatê xwe yê pîroz. Ve qewluhu teala, Ve tewekkel alel ezîzî'r-rehîm. Ve tewekkel alel ezîzî'r-rehîm ellezî yerake hîne teqûm ve teqellubeke fis-sacidîn innehu huves-semî'ul elîm. Ve tewekkel Yanî xwe bihêle pêviya wî ve. Kîşkî, Alel Ezîzî Rehîm. Ew ê Ezîz. Ezîz yanî El Galîbul Qewî Ellezî La Yugleb. Xwe bihêle pêviya wî ve bi hemî kara de. Dilê xwe bi Xwedê Teala ve girêde. Kê Alel Ezîz, behsê Rebbul Alemîn ku Rebbul Alemîn Ezîz e, Xwedan quwet e. Er-Rehîm, Xwedan rehm e. Rebbul Alemîn ezîz e, kes neşid xelebetê lê bikit, qewî ye, belku ew xelebetê li her tiştekê dikit. Dîv da, Ellezî yerake hîne teqûm. Ellezî, ew ê te dibînit, Ellezî behsê Xwedê Teala, yerake te dibînit hîne teqûm, demê tu radibî. Tu radibî tu li kî ve bî? Her wesa demê tu radibî bo nivêjê. Hîne teqûm, demê tu radibî bo nivêjê. Ve teqellubeke fî's-sacidîn, her wesa ew Xwedayê te dibînit, demê tu radibî ji pêr ve û tu dirînî û çî sucdê, fî's-sacidîn yanî li gel mirovê çine sucdê. Yanî xwe bêhle bi wî hêviya wî Xwedayê ve ev ê ezîz, ev ê Xwedan quwet, kes neşid xelebetê lê biket. Belkî ew xelebetê li her tiştekî dikit û ew ê Rehîm. Kîj Xweday? Ellezî yerake hîne teqûm. Ew ê te dibîne demê tu radibî. Ve teqellubeke fî's-sacidîn. Yanî demê tu xwe diqulipînî çî secdê û radibî û etrînî, te dibînit li gel wan kesê çine secdê. Innehu huves-semî'ul elîm. Innehu behsê Xwedê Teala, huwe yanî ew e, es-semî' yanî gul hemî dengah dibet, semî' gulê dibet. Yanî es-semî' huves-semî' li tîlawetîke ve zîkrîke yanî ew e yê gulê dibet demê tu zîkrê Xwedê Teala dikî û herwesa Quranê dixwînî. El-Elîm yanî ew ê zana e bi çi tiştî? Bi nîyetîke û emelîke. Yê zana e bi inyeta te û emelê te. Ve qewluhu teala, Ve ma tekûnû fî şe'nîn. Ve ma tekûnû fî şe'nîn ve ma tetlû minhu min Qur'anîn ve lâ te'melûne min emel. Nîne karekê ji karan tu bikî. Wa ma tekûnû fî şe'nîn, Nîne karekê ji karan tu bikî. Wa ma tetlû mînhû mîn Qur'anîn, Bêje nîne tu çendekê ji Qur'anê bixwînî. Wa ma tetlû, tu bixwînî, mînhû mîn Qur'anîn, Nîne tu çend ayeteka, çendekê ji Qur'anê bixwînî. Herwesa wela te'melûne mîn emelîn. Wela te'melûne mîn emelîn îllâ kunnâ aleykum şuhûden îz tufîdûne fîh. Nîne hîn karekê bikin, çi ev karê henê biçîk bit yan mezin bit. Veşartî bit yan aşkera bit. Wela te'melûne mîn emelîn, nîne hîn karekê bikin, çi biçîk bit yan mezin bit. Xwedê dibêjit îlla kunna aleykum şuhuda, bijit illeh em li ser wî karê we çawa nin şahid in. Şuhuda yanî nehnu muşahidûne lekum ra'ûne sami'ûn. Bijit em wî karê we dibînin demê hîn dikin, em dibînin û herwesa gulê jî dibin. Tefsîrek dî de hatî, Ey ne'lemuhu, ku em dizanin, yanî çi tişt ji ber Xwedê Teala nayê veşartin, Xwedê Teala şahid e ser. Kengî îz tufîdûne fîh. Îz tufîdûne fîh yanî eve ye demê hîn dikin. Yanî her karekî hîn bikin, çi karê henê biçîk bit yan mezin bit, veşartî bit an aşkera bit, îlla kunna aleykum şuhûda. Xwedê Teala dibêjit Elleh em ê ser we evî karê henê dibînin, ji ber me nayete berzekirinê. Em ê dibînin û gulê jî dibin. Kengî demê hînin dikin. Îca demê em karekê dikin bila em bizan Xwedê Teala me dibînit dê bi şahid ser me.